Jî wekû Tevgera Hîlala Zêrîn û wekû çand û hunera Baqî Xido vê konsêrta piştgiriya YPJ li dar dixin. Ji xwe em dibêjin YPJ rometa me ye, YPJ hebûna me ye, YPJ nasnamaya me ye. Heger hebûn û romet û nasname tune bê, em bê va hersê tiştana jî nikan jiyan bikin. YPJ gel e, gel jî YPJ. Ev slogana me destpêkê ye û wê heya dawiyê jî ev slogana me bê. Bê YPJ jiyan nabe. Berî em. Eger cînî ne, tam cihê piştgiriya. Em dibên hûn bi xêr hatin ser sera ser çava. YPJ hebûn e, YPJ romet e, YPJ nasname ye. Bê hebûn, bê romet, bê nasname mirov nikane jiyan bike. YPJ gel e, gel YPJ. Bijî berxwedana YPJ! Şehîdan dibarandin. Em jî di vê hêzê de ne û di vê bawerê de ne. Em ê layîqî we rondikê dayikê xwe derkevin. Ji ber we jî kes nikane hêza YPJ bêje ku hêzekî ne rewa ye. Heger hîro gelê me ku hêzê YPJ ji bona xwe hêzekî parastin û garantî dibîne, wekî di î dine çi bibêjin wê me bandor neke. Ê girîng gelê me bi me re bê. Ê girîng gelê me li piştevaniya me dike. Ji bona we jî bira gelê me jî piştrast be, em ê heyanî dawî gelê xwe bê parastin nîn min. Hîro însanê ku axaftinê erzan dikin, ew însanê erzan in. Ji ber ku dîroka vî gelî nas nakin. Ji ber ku hêz û mîrasê vî gelî jê fem nakin. Însanekî ku ji dîroka gelan fem neke wê erzan biaxivê. Heger însanekî hezkirina însan pê re hebe, naskirina xwe bi dîroka gelan re hebe, wê wiqasa erzan neaxivê. Hîro dayikê me ku destî keçê xwe digirin û diyarî YPJ dikin ji bona ku rehet di malê xwe de, di gundê xwe de jiyan bikin, ew ya bi lehî hêzekî em wekî rometê dibînin. Ji ber we jî kes nikane li ser YPJ biçe biryara. We YPJ biryarê xwe bi xwe bide. Kes bira xwe wekî geratorê cîhanê nebîne. Ji ber ku YPJ gelekî bedelê giran û biha da. Zarokê vî gelî ne û ber wê vî gelê xwe ve jî parastina welatê xwe dikin. Ev mafekî rewa ye ku çawanî destpêka şerê Dehşê dijwar ku her kesî dema dengê Dehş dibîst çongê wî dileriziya, YPJ zarokê vî gelî xwe kirin mertal û xwe dane ber ku welatê xwe rizgar bikin. Wehşet gereke di vî welatî de çênebe. Ewqas berxwedanî kirin şehîdên me, şehîdên YPJ'ê. Em dibêjin em ê her li pişta hêza xwe bin û em hemî YPJ ne. Jina Kurd bû sembola jiyanê, ew navdar e cîhanê. Jina Kurd bû sembola jiyanê, ew navdar e cîhanê. Bû şervanê doza Kurdistanê, şehîdê Kurdistanê, gula çiya û zozanê.